ڕۆژێل پەیڕۆژێ ڕەوشە وڵاتیان ڕۆژاوای کوردستانê digel bilindbûna nirxê dolar û daketina lîreya Sûrî zehmettir dibe. Gotgel wê bihabûnê nirxê her tiştî jî bilind dibe. Di nûtirîn pêşhav de jî kiriya çûn û hatina di navbera bajarên Rojava de kiriya teksiyên ku di nava bajar de kar dikin jî bilind bû. عالم دچمه کریا رکابه زیده برای ما حزار دستانه بو حزار و پیصد بنزین وشی بها بو دلار جی بها وقت گلگی يعني تفهم كر ماشي ندخلن بها بكن بس مش مجبوري يلو صناعه بها بو يعني مشاكل السيارة قلقي هنا تفهم كر يعني امنيفي نيفي شي بريم دخلنا بالسيارة خدنا حتى مرد وفي انا وفي Li tevahiya navçeyên Rojavayê Kurdistanê û piraniya navçeyên Sûriyê nirxê yek dolar gihişte 13,000 lîreyan. Welatiyên Rojava gazindan dikin ku kontrola vê rewşê nayê kirin. Zerarmendê yekem yê bilindbûna dolar welatî ne. ابو مثلا بين وهابونا فربيلا عالمية زحمتنا عائلة ما مصلين يعني عائلة بتوجك بينجا شارع بينجا شتى حتى بحشاشة هذي عائلين يبقى سوق تشكي وار بكون يعني حقيقي ياقو أستيبا حطينا سوق الرجالين يعني بدي بيصور حال بيصور قشوة كيف كذا زحمتها احنا بجيب لنا قبارة بيني واحدة بس كيف الكبار زحمتها يا أخي Riveberiya xweser nirxê benzînê sed zêde kiriye. Beriya niha lîtra benzînê bi 225 lîreyan bû. Niha kiriye 425 lîre. Ji destpêka vê salê ve jî ev dibe çaremîn car ku rêveberiya xweser li nirxê sotemeniyê bilind dike.